آزاد نکردن صلاح الدین دمیرتاش و گرتین دوزا کوبانه زرارت گهینیتا روسیه آشتیه اوا آخفتنا دم پارتیه لی هیچ بحث آزاد کردن و جلان نهی تکردن لو ما از دوی پرسته جهجای مسعود اوزر پارێزەر و شروبکار سیاسی جه انقره بپرسم هجای مسعود بخیرات یا کردستان 24 دو هوادیت دولت باهچلی و اردوغان جی لسر وی پرسه کۆم بوون باهچلی داخوازا آزاد کردن دمیرتاش و هفدیتنا کمیسیون دگل و جلان دکتن برأيات كومبونا دهات يا حفتيا بهتن يا كوميسيون دي دنگ بهت دان كو اف كوميسيون دگل اوجلان كوم ببيت بجويت از باور دکن و کمیسیون و بریاره بده داکو درباس امراlı ببن هرن هفدیتine biraz öjalana bikin şverku براستی yani bejin eve Türk Kürt nezadu 54 sala tabi ahir behevre dijin le 5 salı davi çule 7 salı davi şeru pefçun geleki çebun devin haberi de Kürt ve ke ku biraz öjalan ve ke ku müzakere yani baş müzakereci yani yego sen abi kurda go bu karı bir haber bide biraz öcalandı binin jber ve çendici biraz devlet bahçelici veka rastı devam hakkı ve naxu nefsalık zedetre beden axwa existe bin bir baride geleki axaftını geleki cesur dibêje jber ve çendi ez bawer dikim biraz Recep Tayyip Erdoğan jî veke ku erê münasip go komisyon kire bixwazik karı her hevdîtinê pêk bînî ji ber wê çend ez bawer dikim wê herin wê weke ku her du serokê yego vêgavê Tirkiye birêve dibin Cumhur İttifakı jê dibêjin ji ber wê çendê ez gelekî mühim dibînim. Başa. Hejay Mesud tamam o calandît piştî dîtina o calan wê çi çêbe? Yani hali ez bi wê komisyon biraz öcalan pevre xeber bide bêj heyra beryana çûle 7 sala ve çima dest bi şer kir. یک یاد دو افچل 7 سال داوی ده گلک پفچون چه بو لجبر کو ایروپی و جارک دی ترک و کرد لف ندن هون چه پیشنیارده که پیشنیاری هوا چنه و فکری وی بستین پشتی گو فکری ویستاندن و ورن و راپوره که آماده بکن او پنجو یک komisyonu da parlamenter hene tahmin aman 4-5 bravo herin yego her zedat xwazin herin biraz öcalan kevne tekili ve ev herin pere haberden peştre verin ve komisyonu ra awul bejin peştre ve rapor amade bkin ve meclis erej parlamentoya Türkiye şahsat parlamenterine ve jwara rapora xwa amade bkin ve de kanun kaydı ve çi kanun derken jber ve ki jber kucarek di Türk Kürt navbera da pefşun çene billev neden şer çene ve tedbir varistandın. Başa. Hejay Mesud mesela azad kirna Salah Eddin Demirtaş و girtiyen doza Kobaniye bi ku vegehişt biryara dadgeha mafên miroviya Ewropayê heye û li hundirê Tirkiye jî ez bawerim ku bi eşkerayî dewlet Bahçelî dibêje bila werine azadkirin rêgirî berbest alıngariyên li pêşiya azadkirina Demirtaş û hevalên wî çi ne gelo? Yani vegavê ji bo Birêz Demirtaş ji ber ku werê berdan ti astengîtine hukukî ti astengîtine ji ber ku Birêz Demirtaş derheqa wî de 3 biryarê dadgeha mafê mirovan Ewropa hene yek 20 Kasımê 2018 de ya di duwa 22 Aralıkê 2020 de ya sesiya jî 8 Tîrmeyê 2025 de dadgeha mafê mirovanî Ewropa biryar da Birêz Demirtaş girtina wî ne hukukiye siyasiye şwer roja Ewropa belê jikerekin demekî ne hukukiye siyasiye aya rêya wê siyasetê hêjî ve nebûye ku Demirtaş were azad kirin? Ez bin vebûye ji ber ku nexwe çima hêjî di zîndanê de çima dernakeve çima dadgeha bilinda Tirkiye biryara azadkirinê nade ji xwe te dît Erdoğan gotibû dadgeh çi bêje ew e? Belê tabii yani ew ji bo raya giştî vê gotinê dibêje lê belê piştre divê amadekarî ji ber vê mesele çêbin mesela tişta min texmîna min ya herî mühîm biryara dadgeha mafê mirovanî Ewropa ji Fransa ew biryar were wezareta dadê li wir vergerinin Tirkiye piştî wê jî derbasî mahkeme be ji ber wê jî hin divê nivîsandin çend tişt hebin îşê devletê hinekî sabir jê re lazim e ji ber wê çendê ez texmîn dikim piştî got ew çûnû hatin navbera dadgeha mafê mirovanî Ewropa wezareta dadê ya Tirkiye û mahkemê de
piştî ku ev nivîsandin ev tuştumuştun hatin nivîsandin wextê ku biryar hat texmîna min wê biryar werê dayîn da ku Birêz Demirtaş werê berdan. هجايا وزر di navxoya Tirkiyê de heya me jê heye gotinekê wisa jî têkirin ku Dem Partî di eslê xwe de naxwaze Demirtaş were azad kirin. Ev rast e? Na ne rast e yani ne rast e ve vicdaniyê jî Birêz Demirtaş ji ber ku emrî wî yani vê gavê mesela nêzîkî pêncî emrî wî ber siyaseta Kurda re derbas kir ji ber ku mafê Kurda Kurd mafê xwe bi rêya aştiyane bistênin emrê xwe ber vê îşî de birin. Parêzerekî gelekî jî hatiye, siyasetmedarekî gelekî jî hatiye. Yê got ser navê Kurda siyaset etkin vê gavê Partiya Dem jî ew jî ji bo mafê Kurda siyaset etkin ji ber wê çandê ma wê çima nexwazin Birêz Demirtaş werê berdan. Birêz Demirtaş berdana wî ji bo me hemiya serbilindayiye, serfiraziye ji ber wê çandê ez wê tevlî wê şîroveyê nabim ew ez wê xelet bînim. Başa şirûveyeke din jî heye. Çima Dem Partî daxwaza azadkirina Ebdullah Öcalan nake? Çima tenê daxwaza hevdîtina wî dikin? Yani ev mesele gav bi gavin rastî. Yani wextê got tu pîvanê xwe dervekî de tu zêde bilind behesî bînî wî wextî wê li hemberê te bêjin nexwe tu naxwaze vê meselê çareser bike. Ji ber çi mînak ez mînakekî bidim Birêz Öcalan ev 26 sala girtî. Di derheqa wî de mafê hêvî heye. Yani mafê hêvî çi ye? Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa biryarek halê da mirovek 25 sala di girtîgehê de bimnê divê devletekî de kanûnên wê de hin rê hebin da ku piştî 25 sala dosya wî hilbigirin di berdestê xwe lê binêrin eger got gor kanûnên gor tişta yasayê normal eger got ew mirov hefsê de mabe mafê wî hêvî heye ku rojekî derkeve. Yani hetayê hefsê de insan nikarin bimin. Ew weke ku peymana mafê mirovaniya Ewropa xala sisiyan jê re bêjine işkence yani weke ku işkencekirî yani mirovek dibêje hetayê têt hefsê de be ew nayê qebûl kirin. Tamam. Ev ya mahkemeye. Ji ber wê çandî yani hêdî ewil bila Birêz Demirtaş yani ji ber ku mafî wê miroveke siyasetmedar e mahkeme gotê divê werê berdan heqa werê berdan Birêz Öcalan jî mirovekê ev her çiqas cezakî gelekî giranstand dibe jî lê ev 25 sal zêdetir 26 sal çêbû hefsê de ji ber wê çandî jî mafê wî hêvî heye rojekî werê berdan. An jî şert û mercê wî werê ferekkirin werê rehet kirin. Azadiya wî jî pişt re ye. Yani ewil mafê hêvî piştî azadî. Baş. Hêja Ozer dewlet dibêje girêdana vê proseyê bi çareseriya pirsa Kurd venîne tenê paqijkirina Tirkiyeyê ji çekan û bêdenkirina çekan. Aya li paşî bêdenkirina çekan tiştek heye bi navê çareserkirina pirsa Kurd bi rêya yasa û destûrê yan jî tenê xapandin û derbaskirina demê ye? Yani li gor dîtina min yê got Tirkiye vê gavê birêve dibin jî ev tişt baş fêm kirine binêrin ev 100 sal zêdetir e înkarkirina Kurda heye Tirkiye'de. Yani digotin Türkiye'de Kurd tinene. Lê Kurda gelekî mücadele kir, gelekî êş û elem kişandin, zarokê we hatine kuştin, ketine hefsê de hatin çona gelek, çona Ewropa, çona Rojavayê Tirkiyeyê jî ji ber wê çandî jî dîsa jî dev zimanê xwe bernedan, dev çanda xwe bernedan. Texmîna min ez wê bawer dikim înkarkirina Kurda ne mümkün e, nayê qebûl kirin. Ev yek ya duwa. Immanuel Kant filozofekî Almaniye berêna 230 sala gotineka yani bêje di çeşîdê aştî heye. Aştiye negatif, aştiye pozitif. Aştiye negatif eger got çek û silah werin sekinandin, werin şewitandin ew aştiye negatif e. Lê aştiye pozitif ji ber ku carek dî silah netekin, carek dî şer dest pê neke divê Kurd birêvebirina welat de Tirkiyeyê de divê cihê xwe bigirin. Hebûna Kurda, hebûna Kurdî, nasnama Kurdî werê naskirin da ku binêrin ev serhildana PKK serhildana bîstû nihaye. Ama çima wisa tê fêm kirin ku hebûna Kurdan, nasnameya Kurdan, pêdana mafên Kurdan tenê bi azadkirina Selahedîn Demirtaş û Öcalan û bêdenkirina çekan were girêdan. Ma ev ne bêdadiye? Ew yani bêdadiye, bêhukukiye nayê qebûl kirin, nelgor mantıqa jî. Binêrin gelek cara min gotî ez dîsa dibêjim. Türkiye
اگر گو بخوازه پرسکری که کرد چاره سر بکه خواسته که کرده چاره سر بکه گلک تشتی گلکی گرین کنه یک دولت ترکیه دولت ترکا و کرده گلک جاره بریز رجب طایب اردوان دولت باهچلی özgür özelci gotiye ev gotun gotiye le bele ev gotun tane ne bese divê yasayê de yan jî zagona bingehî de anayasayê de ev tiştwerê nivîsandin yek ya di duwa zimanê kurdî bibe zimanê fermî ya sisiya perwerde zimanê kurdî anayasa xala çilo di duwan de divir tenê Tirkî perwerde heye divê perwerde zimanê kurdî jî hebe ya çara jî yê got Tirkiyeyê hemû tev de dijî wekî ku nekurdin herkesî Tirk hesibênin eger em li wê jî îtiraz dikin em bêjin em hem welatiyê Tirkiyeyê ne lê em Kurdin ji ber vê çendê jî divê ew xal ji werî guhertin yanî ev her çar tiştê min gotî gelekî girîngin lê weke we gotî yani tenê birêz berdana birêz Demirtaş yan jî mafê hêviyê birêz Öcalan ev tenê gotin tenê nebese wekî din eger got bixwazin aştiyeka pozitif çêvê carek dî serhildan çênebin carek dî nexweşî çênebin divê ev tedbîrê got min gotî yan jî mesela rojeka roja 22 Newrozê roja 22 Adarê Newrozê mesela kanûnê de kanûnê Tirkiyeyê vê gavê hafta sonu tatilî kanûnê heye mesela kanûneke ye em bêjin 15 tîrme heye 3 tebaxê yekê gulanê 29 cotmeyê ev li Tirkiyeyê rojê gelekî girîngin wekî ku rojê millî têne hesibandin eger ku Tirkiye birêve bin divê 22 Adarê roja Newrozê jî bêxin vê kanûnê de da ku Kurd xweyî vî welatî bihesibînin çünkü em Kurd em vergiye didin em çin askeriya xwe dikin em her tiştê xwe dikin lê mafê got em ji dewletê distênin heqê me mafê me mixabin heyf û mixabin tune ji ber vê tiştê ji ber ku aştiyeka pozitif çêvê carek di serhildan çek û sîlah dest pê nekin ez bin ev tiştê got min gotî divê yê got Tirkiye birêve bin va tişte ber bi çavê xwe bigirin باشه هجای مسعود اوزر لگوری جارین بره جناب هوا بوی میوانیمت پر کیلو دایه سلامتیاتت خوازم گلک سپاسیاتت کم در هبی گلک سپاس شف باش